Em hewl deyn ciwaniyekê bideyne cadê. Rast e beriya niha hindek kesan wêne li ser dîwaran dirust kiribûn belê ne wekû wênên me bûn. Em wekî qutabî hatîne vêre da ku harîkariya xwepêşanderan bikeyn û her êk bi gorî taybetmendiya xwe harîkariyê diket. Merc nîne hemî wênên me girêdayî xwepêşandanan ve bin. Nûke ez û hevalê xwe evî wêney dirust dikeyn ser barodoxê nûke ye. Gelek gencên dî yên vî karî diken. Em dê şoreşa 25 Oktoberê wênekên li ser karvedanên hatine kirin keyne wêne li ser dîwaran. Bêguman ev wênane ramana xwe heye. Ew karvedanên hatine encamdan noke li ser dîwaran me kirîne wêne. Her wisa em bo xelkî diyar dikin ku em gelekî roşinbîr în.